Ev demek ku bêjin di herêma me de ji xwe çend sal şer heye li nav herêmê de helbet destkeftiyên mezin bi saya bi hezara şehîd û keda gelê me li vê derê destkeftiyên me çêbûn û li vê derê xwedî derketina a gel heta roja me îro em dikarin bêjin desteka a herî mezin bû, piştgiriya a herî mezin ji bo şoreşa me. Ew bû ku gelê me bi welatparêziyekî bilind, bi rihekî welatparêziyê bilind herêmê xwe parastin û tevlî em bêjin vê berxwedaniyê bi şêwazekî bûn. Em tev dizanin ku di dema a bêjin şoreşa de, di dema şera de dijmin jî li serî li gelek rêbazê ê cuda didin ji bo ku em bêjin wa destkeftiya bi bin bixe. Tenê li welatê me ev çênabe, li gelek welatê cîhanê jî. Bi riya xelkê ê herêmê bi xwe yan jî bi riya gelê ê wî welatî hewl didin ku em dikarin bêjin şoreşê bi bin bixin, şoreşê ê ku ji aliyê gela ve tê lidarxistin. Li vê derê helbet em bêjin yanî heta wek van vê sala dawî dewleta Tirk çiqasî hewldan kir her wiha yanî tenê nikarin behsa dewleta Tirk bikin aliyê dinê ê ku di nava şerê Sûriyê de cihê xwe digirin rejîma Sûriyê bi xwe yanî evana ji gelek aliya ve hewldanê ê bi emîlkirina a milet dest pê kirin û di vê sala dawî de em hinekî va hewldana zêdetir dibînin. Em vê wek em bêjin encamê ê ku nehatin girtin di şerê ê li beramberî me de yanî di şerê rûberû de encamê ku nayên girtin hewl didin ku vê carê jî Bi rêbazê sîxurkirina însanê me li herêmê em bêjin fealiyetê bi vî rengî bimeşînin. Berî niha di gelek bêjin helwest û şîrovê ê ku hebûn ji bo vê meselê ji aliyê gelê me ve bi hişyarî li hemberî vê tevgerek hat çêkirin. Lê belê me di ragihandinê de vê dema dawî dît ku gelek Şebekeyê ê ku hatine amadekirin ji aliyê dewleta Tirkiyê ve bi taybet û aliyê rejîma Sûriyê ve jî li hinek ciha sîxurkirina a ciwan heger bêjin di nava civakê de êdî ev jin dibe zilam dibe lê bi piranî bêjin beşekî zêde zilama ê ku di nav va şebekeya cihê xwe girtî hatine rêxistin kirin ji bo em bêjin êdî her cûre tevlîhevî yan jî Hewldanê kuştin îşte taybet li herêmê ê rizgarkirî em me gelek bûyerê ê bêjin îxtiyarkirina a şêxê eşîra hatin dîtin û li hinek ciha bi şêwazê teqîn û her wiha yanî gelê me di vî alî de divê ku hişyar be yanî em Di dema xwe ya a serkeftinê ê mezin ê ku me bi dest xistine destkeftiyê me yê mezin di herêmê de hene. Helbet me gelek cara li her derekê ser ragihandinê û di nav gel de her tim nirxandinê vê hatî kirin ku em di encamê bêjin serkeftinê xwe yê ku di çend salê derbasbûyî de û destkeftiyê me yê ku çêbûne em li vê derê bêjin hevbeş vî welatî bi rê ve dibin. Ev nerhetiya a ku ji bo dijminê me çêbûyî ji ber va destkeftiyê me helbet dihêli ku rêbazên cuda peyda bike ji bo binxistina şoreşa me. Ji bo vê yekê gelek cara mesela bi bi zimanekî wek nêzîkî me lê bi temamî li dijî me reşkirina me tê çêkirin. Ev gelek cara ji meselê xedemî bigire heta meselê em bêjin jiyanî heta em yanî di aliyê civakî de rewşa a gelê me ya ku heye ji bo bê tevlîhevkirin. Dîsa ji bo ku pêkhateyê ê ku li herêmê hene mesela Kurd, Ereb, Suryanê wê ji bo werin hemberî hevdu ev bi rêbazê cuda ev jî mesen me behs kir yanî bi îxtiyala yan jî kuştina a serokê hinek eşîrê ê Ereba ê ku li herêmê rizgar kirî. Evana hemû yanî senaryoyê yanî bêjin ku tên pêkanîn li ser herêma me ji bo bi rastî jî bi her kesekî vê qenaetê çêbikin ku ev welat îşte mesela bi vî rengî nayê birêvebirin yan jî esas armancê cuda hene, stratejiyê cuda hene û bi şêwazekî em dikarin bêjin vê hewldanê qenaetkirina gelê me çêdikin. Em di vê baweriyê de ne ku gelê me li hemberî va lêstoka, va şerê taybet ê ku li hemberî me. Tê meşandin çi di riya şebekeyê tewasula a yanî civakî bin yanî wek enternet û tiştê ku destê her kesekî de heye yanî car carna te gelek roja em dibînin ku rojevekî temamî hemû nîqaşê gelê me girtî ku li ser mijarekê xeberek hatî belavkirin ku esasê wê tune yan jî bingeha a rastiyê divê de tune. Gelek cara ji bo pêşengê ê ku em bêjin di vê şoreşa me de rol dileyîzin yan jî em çi weke rêvebiriya xweser kesê ku di nav de cih digirin yan jî em bêjin kesê ku di nav xebatê de bi giştî ji bo wan agahî tên belavkirin ku îşte mesela kesekî yanî bi şêwazekî meselê fesadê kirî yan jî bi vî rengî tişta belav dikin. Evana hemû divê ku bê zanîn. Helbet yanî em wexta ku welatekî bi rê ve dibin yan jî em wexta civaka xwe em bi hev re tevahî demê ku em bi rê ve dibin pirsgirêk rojane tiştên ku derdikevin ev li hemû welatê dinyayê derdikeve yan welatê ê herî demokratîk jî pirsgirêkê ê rojane derdikeve lê Divê ku baş bê zanîn dijminê me yê ku nikarî di şerê xwe li hemberî me bi ser bikeve, bi rêbazên şerê taybet li hemberî jin, zilam, civak bi tevahî di nava hewldana de ye. Di ê yanî ya herî berçav û eşkere ye ku hatî kirin ku em bêjin bi sîxurkirina hinek gêncê xortê ê herêmê bi hedefa yanî em bêjin di astekî mestir de tevlîhevî pêk anîn êdî ji kuştina bigire heta gelek meselê din ê ku li herêma me hewldanê vê tên çêkirin yanî evana bi rastî jî em yanî em pê têşin ku kes heye ku bi bi eqlê dewleta Tirk tê xapandin yan jî bi zimanê dewleta Tirk taybet tê xapandin ji ber ku dewleta Tirk heta vê saetê jî ti carî bi çavekî dostane, bi çavekî rehmê, bi çavekî ku gelek li vê derê jiyan dike li me nenerî, bi temamî bi çavekî dijmina li me nerî û di nav hewldanê tunekirina nasnameya me de ne. Li Bakur Rojhilatê Sûriyê ne tenê nasnameya me, ji bo ku ev proja ku li vê derê hatî terehkirin pêk neyê, Pêkhateyê herêmê bi tevahî gelê herêmê wek hedefa wan û ev gav bi gav di van çand salê derbasbûyî de bi eşkereyî bi şerê ê mubaşer bi me re bi îxtiyalkirina gelek hevalê me û her wiha yanî evana tiştên eşkere ne ê ku dewleta Tirk dikin kesê ê ku em bêjin hatî xapandin bi zimanê dewleta Tirkiyê kesê ku bûye aletek ji bo Va siyasetê dewleta Tirkiyê divê şûnde vegere, divê li xwe vegere. Ev pêk yanî ev ev nêzîkatiyên bi vî rengî dîrok efû nake. Însanek divê ku berjewendiyê welatê xwe û miletê xwe ji jiyana xwe jî bi bihatir bizane. Em di wextekî de ne ku her kesekî di cihê xwe de divê bi ruhekî welatparêzî bilind, divê bi xwedîderketinekî bilind li xwedî li destkeftiyê xwe û li şoreşa xwe derkeve. Ser vî esasî em yanî ev hişyariya a ku di gelê me de heye heta niha li gelek ciha jî bûye sebebê valaderxistina pîlanên ê dijminê me. Em di wê baweriyê de ne, di wê hêviyê de ne ku ji niha û şûn de jî gelê me taybet jin û bi tevahiyê gelê me, Li hemberî lîstok dijmin yê ku di herêma me de wê bi hişyarî tev bigerin û di vî alî de wê nebin aletek ji bo leystokê dijminê me di herêma me de.